Li dor heman mijar, mijara bangeşeya hilbijartinên Parlamentoya Iraqê me mêvanek heye li Duhokê li Bazneya Zaxo Simêl Birêz Ebdulwahid Ehmed kandîdê Partî Demokratî Kurdistan. Birêz Ebdulwahid dem baş tu bi xêr hatî. Rewşa bangeşeya hilbijartinên partî li Bazneya Zaxo Simêl çawa birêve diçin diçît û partî pêşbîniya çi diketin li wê navçeyê? Belê. Hemî demê te û bînera baştir bin. Bangeşa me gelek bi rêk û pêkî ya bi rê ve diçit. Rojane xirvebûnê cemaweriyê di berfireh li sinûrê lijnê di navçê di partî têne rêxistin. Li van xirvebûna de kandîdê di Partî Demokratî Kurdistan xwe dene nasîn. Xelkê me yê xoştivî, cemawerê me, Cemawerê Partî Demokratî Kurdistan û Rêbaza Pîroza Barzanî berdewam in li ser piştevanîkirina kandîdên Partî Demokratî Kurdistan li Baznê du li qezayên Zaxo û Sêmêl û Batwîfa û wesa ez dibînime ve ku hêdî hêdî germûgurriyeka baştir ya fi hewa hilbijartina bi rê ve çîten û bi dîtina min weko hercar li Baznê me Baznê du Kandîdên Partî Demokratî Kurdistan dê bi ser kevin û serkeftin careka dîtir dê behra Partî Demokratî Kurdistan bît. Kewate hîç hêzeka dîke a siyasî li wê bazneyê bi rikabera xwe nizanin, yanî partî her hizba hakim dibîtin li wê bazneyê. Helbet pêdivîye mirov karî bo hemû serkeftina biketin. Tu çendê piştrast jî bî pêdiviya pitir karî bikey. Bo hindê hîç delîveyekê nehêlî ku tu tiştekê ji dest bidey. Bes ew datayên berî nûke vê dibêjine me ku hemû layenên siyasî eger hemî pêk ve ji xwe bikine êk, têra hindê nîne ku bişên kursiyekî bi dest ve bibin. Sere ray vêje hemû şiyanê di xwe dê mezêxîn bo hindê pitirîn xelkê xwe yê Partî û yê layengirên Partî Demokratî Kurdistan bînine ser sindoqên dengdanê û weko her car jî careka dîtir ahenga serkeftina Partî Demokratî Kurdistan baznê du em bigerin. Belê, xelkê wê derê yanî bi heyecan e dixwazît li roja dengdanê da dengê xwe bidetin. Belê, xelkê Zaxo û yê Sêmêlê û yê Batîfa yê diyar e hemû carekê ye. Rast e xelkê me ye, cara gileyiya diken, gazinda diken. Bes boçî gile û gazinda li me diken? Çimku me bi xudanê xwe dizanin û dizanin jî eger Partî Demokratî Kurdistan nebîtin, ew azadî û ew tenahiya hey kesekê dîtir neşêt berpa biketin. Sererayî hebûna gelek kêmûkasiya û em piştevanê di xelkê xwe ne, rast e kêmûkasiye teyên belê bernameyê Zor baş e. Kak Ebdulwahid hin rojane weke kandîd di nava hawlatiyan de ne, di nava dengderan de ne, digerin, daxwaz jê diken, karnameya Partî Demokratî Kurdistan bo ron diken. Lê daxwaz yan bijin xwastekên serekiyên hawlatiyên Zaxo û yên Sêmêlê çi ne ji partî? Piştî hilbijartinan çi bo wan deveran bihê kirin? Belê. Xwastinên serekî yê di xelkê me yê xoştivî pitir bi damezrandinê ve girêdayne û pitir bi babetê xizmetguzariya ve girêdayne. Eger em vegerîne ve ji egerê lawaziya van babeta çi ye, heqet dê bînîn bere xwe deynê hemû pindê ve girêdayne ku hikûmeta Iraqê yasayê budcey cêbecê naketin. Her çend e ve dumahîk yasa sala 2021 ê derkeftî lê mixabin heta nûke ve bo heyva de heta nûke ev yasaya nehatiye cêbecêkirin. Eger bêto li ayîndey li xola bêt ya berlemanê Iraqê em karî bikeyn û bi taybetî jî wekû Kurd em êk rêz biçin ê gotar me li Bexda hebîtin çiku ferq e di nava Herêma Kurdistanê de Geleka asayî ye her kesek bi xwe propagandê biket, karî biket, bes wexta em çîne Bexda me hemiya dozeka ya aşkiraya heye ew jî doza rewaya gelê Kurdistanê ye, pêdivî em êkdest bîn, êkrêz bîn, bi zavê bikeyn bo hindê mafêt rewayêt gelê Kurdistanê çi mafêt neteweyî bin, yêt girêdayî bi erdî ve, bi cografyayê ve, viya bo em qenaetê birayêt ereb bikeyne ve ku me weko kurd qebîl bikin weko em hey Ne kirasekî bo me fersal ken ku kêrmene êt yê teng û yê yê durist nebîtin. Pêdivîye me wekû kurd qebîl bikin ku beşek ji Iraqê bîn, wê qebîl bikin ku. Em neteweyekî cuda ne, we kulturekî cuda me yê hey, zimanekî cuda me yê hey, erdê me yê cuda ye. Bi vî rengî em dê şên pêkve li gel êk û du bijîn. Ema bi ev rengê borî bi taybetî sala 2014 heyva êk heta nûke ku te hemû şayesteyên Herêma Kurdistanê bibirî û te divêtin ev milete beşek bîtiş Iraqê, eve beşekeş Iraqê bi zoremilî, bi tehda pêdivî ye eve bête çareserkirinê li gel hikûmeta ayîndeyê li berlemanê dahatî mafên rewayên gelê Kurdistanê bêne cêbecêkirinê û em eger meşiya em wan şayisteyên darayiyên Herêma Kurdistanê bi dest ve bînin û teslîmî hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin. Helbet damezrandin dê vebin, xizmetguzarî dê baştir bin. Sererayî vê hemê jî eger em nûke bên berê xwe bideynê ew xizmetguzariyên têne pêşkêşkirinê li Herêma Kurdistanê aya wekî wan li Bexda hene, li Mûsil hene, li Basra hene, li parêzgehê diyê Iraqê ew xizmetguzariye heye û azadiye heye. Kak Abdul yanî hîn wan nimûnan wan nimûneyên zîndî yanî bo hewlatiyan behs dikin taybet Zaxo Sêmêlê ke ew projeyên xizmetguzarî ku niha li wan her du navçan tê cibicîkirin ku dawî xizmet ji bo Zaxo cibicîkirina wek bijin biryareka Serok Barzanî bo yaxud sozeka Serok Barzanî bo bo xelkê Zaxo derdora wê ku weke îdareya serbixwe. Hin vê yekê ji bo hewlatî û dengderan amaje pê dikin ku ev hilbijartine hilbijartineka yanî peywendî bi Iraqê ve heye ziyatır pirsên neteweyî û niştîmanî ve girêdaye nek ji bo hilbijartinên Parlamentoya Kurdistanê ye. Bêşik, ji ber hindê jî em çi soza nadeyn ew sozê ku çiyanê di me dane bin em cêbecê bikeyn bo xelkê xwe yê xweştivî. Tenya em yek sozê dideyn. Wekû Fraksiyona Partî Demokratî Kurdistan, çi pêdivî bikeyn bo berjewendiya gelê Kurdistanê em bo wê te amadey ne, her tiştekê bît, her karekê hebîtin, çend asteng jî hebin em dê wan astenga Zor baş e. Kak Abdulwahid, yanî bila dawî pirsa min ev e bîtin, karnameya Partî Demokratî Kurdistan karnameyeka giştgîr e, sertaserî ye, amaje bi hemû babetan kiriye, hemû pirsan kiriye. Lê karnameya te ya xwedkarê serekiyê te zor car kandî dibêje eger ez derkevim min karekê taybet heye yê takekesî heye ez ê hewl dem cêbecêkem li vê bazneyê awa tê de hatiye hilbijartin. Te weke Ebdulwahid hîç karekê serekî daneye yanî di di ewa xwe de ku kar tê de bikey û piştî derketinê wekî tu bî endam parleman? Min Belê, min gelek xalê teyn min vê ez behs dikim bes eger tu delî vê bideye min. Na wela eger kurtî karê serekî kak Abdulwahid çunke demê min bi dawî hatiye kurtî karekê serekî. Belê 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 di daxwaza qerepoyê bo wî xelkê penaber bûy çi bo Tirkiya çi bo Îranê di wextî de çi bo Rojavayê Kurdistanê li Sûriya erê boçî hikûmeta Iraqê hazir e hemû hawkariyekê bo wî xelkê penaber bûy Refeh li Siûdiyê biket Aya eve ji hawlatiyên Iraqê nîne ku egerê tu yê serekî hikûmeta Iraqê bûne? Aya heqê wa jî nîne bigehine mafê xwe yê rewa? Eve layek. Du, ez dê daxwazê kem bo birayên Êzdî kursiyekî kota li parêzgeha Duhokê bête dabînkirin çiku mafekê rewayê bira Êzdiya ye. Ji ber çi? Çiku eger em berê xwe bidînê serjimêriyeka giştî ya birayên Êzdî li Duhokê bikeyn, Dibînî jimareka êkcar zora bira Êzdiya Akinciyê di parêzgeha Duhokê ne, li demekî de ku hîç kursiyekê kota bo bira Êzdiyê di parêzgeha Duhokê nehatiye dabînkirin. Esma Êzidî beşek nîne ji Kurdan Kak Abdulwahid. Yanî li ser Kurdan hesab nîne. Belê, belê be. Ew neteweka ciyan nîye yanî. Beşeke ji Kurda bes mafên xwe. Belê, belê, belê rast e, belê vê tem wê delîvê ji bo çê bikeyn ku ew ji bigehine mafêt xwe we harîkariya we bikeyn, piştevaniya we bikeyn. Çunku beşekin Kurda û taybetmendiya xwe ya heyn, vê tem wê taybetmendiyê di nav xwe Kurda de qebûl bikeyn. Bo hindê em baştir xizmeta wan bikeyn. Peyama hewe geş, gelekî spas birêz Abdulwahid. Zor spas bo cenabê te jî. Abdulwahid Ehmed kandîdê Partî Demokratî Kurdistan li bazneya Zaxo Simêl zor spas.